Tamaşavanên hêja di rêza ewilî a bültena me da beyanat û nirxandinên Hüdaparê heye. Hüdaparê rojevê nirxandiye. Serokê Giştî yê Hüdaparê di derheqê xebatên Kanûna Esasî, Kanûna Partiyên Siyasî û Kanûna Hilbijartinê de beyanatên muhîm da. Uygulanan aile politikalarında ciddi bir... Xebatên Kanûna Esasî di rojeva Tirkiyeyê ta ziyetiya xwe hêj muhefize dike. Serokê Giştî yê Hüdaparê derheqê mijarê de beyanat da. Sık sık rahatsızlığını dile getirmesi. Sağlam ifade kir. Gotinên Kanûna Esasiya nû hêviyên Kanûna Esasiya sivîl mêze kiriye. Sağlam di vê warê de bal kişan rê û rêbazên xebatên Kanûna Esasiya nû wiha ifade kir. Divê hem di nav partiyên siyasî, hem jî di nav civata sivîl de derheqê Kanûna Esasiya nû de lihevkirin pêk bê. Ger wisa nebe teklîfa Kanûna Esasiya nû tenê îtîfaka Cumhur amade kirî nerast e. Divê qanûnek esasiya nû sivîla ku îhtiyaca civakê tedarîk dike bê amadekirin. Ji bo vê yekê jî divê bi beşdarbûnek berfire bê amadekirin. Sağlam di beyana xwe de bal kişan beşdarbûna xebatên Kanûna Esasiya nû û got divê partiyên di meclîsê de û partiyên ne di meclîsê de jî tevkariyê bidin xebatên Kanûna Esasiya nû. Divê partiyên ku ji ber bêedaletiya bendava hilbijartinê neketinên meclîsê jî tevkarî û piştgiriyê bidin xebatên Kanûna Esasiya nû. Her wa divê di nav civakê de ji aliyê her qismî de tevlî xebatan bibin da ku herkes xwedî li vê metnê derbikevin. Serokê Giştî yê Hüdaparê sağlam her wa li ser mijara Kanûna Partiyên Siyasî û Kanûna Hilbijartinê ku tê guhertin sekinî. Piştî sîstema hikûmeta serokkomariya hat bicîkirin, ji bo sîstemek adîl bê bicîkirin, divê bendava hilbijartinê bê sifirkirin. Ji vê yekê jî rêyek din jî tuneyê. Divê di temsîliyetê de edalet pêk bê. Ji bo vê yekê jî divê bendava hilbijartinê bê sifirkirin. Divê ji bo alîkariya pere li partiyên siyasiyê din bên kirin, pêşî lê vebe.